Silav ji hewera bînerên hêja, bînerên kenalê Badînan sa taybet bînerên bernamê Cîhana Sinêlan. Xweşhal im careka dî hatime ji vana we ji bo pêşkêşkirina xelekeyeka nî ji bernamê hewe bernamê Cîhana Sinêlan. Ez hêvî xwazim di ev rike jî de em bişên xizmeta hewe bikeyn, xizmeta bînerên kenalê Badînan sa bikeyn, taybetî xizmeta gence û sinêleyan bikeyn. Belê bîneran wekî ya diyar her carekê em babetekî destnîşan dikeyn û em mêvanekî jî li nava bernamê xwe de amade dikeyn. Em gengeşe û danûstandinê li dor babetê dikeyn. Ev care jî me babetek destnîşan kiriye û babetê me sinêle û hez û viyan wî demê demê daxwazê ji xêzanê diket behreyiyek hebît wê behreyiyê pêşkêş biket ev xêzane rê lê bigirît aya çend kartêkirinê li derûnê vî sinêleyê vî gencê henê diket. Bo em gengeşe li ser vî babetî bikin me mêvanek li dev xwe amade kiriye. Ew jî berêz Doktor Zikra Ehmed taybetmendiya nexweşiyên derûnî taybet ya zarok û sinêlan. Doktor tu bi xêr bî ava me. Spas memnûn gelek. Destpêkê pênaseka standar bo me bide sinêle. Sinêle. Heke em behsa sinêle bikin em bijin ew ew kes e ewî jî bîst 12 salî heta 18 salî. Taban ev ferq e cira mesela dev keçika em hesab bikin 12 nav beyna 12 û 13 heta 18 ew fetra em bijinê sera jî bijinê fetra murahaqe. Yanî ev emra bi dest xwe ve digerîtir. Nexweşiyên derûnî çi ne? Nexweşiyên derûnî taban merhela murahaqa an merhela sinêleyê merheleka geleka girîng e û ev merhele gelek gelek hemî kes kiç bît an kur bît gelek muarada ku gelek nexweşiyê derûnî bênê pitir ji emrê dî. Bes heke em bênê ew nexweşiyê ku mişe an berbelav vê merhelê ew e nexweşiya qeleqe ye an jî bijinê alozî geleka mişe ye û xemokî jî ya hey. Ittîrab bi şidde ma ba'da sedme wextê meselen piştî sedmekê an trawmayekê muarad bîtin pişîngê jî qeleqeka nefsî bo çêd bîtin û gelek ji we jî muşkilê silûkiyê tên an jî reftarî daxilê mal de daxilê medresê ev xasatan devkorka gelek geleka mişe û gazin Kîj demê ev nexweşiye van genca va sinêla vedigirin? Ev nexweşiyên te behs kirî nexweşiyên derûnî. Bi xwedê ev xwe yanî Derûnê we kengî têk çit em bêjin? Ev xwe hesab yanî murahaq ji murahaqê ferq e taban em nabêjin hemî fetra murahaqê her kesekê muarada ku nexweşiyeke derûnî bête bes wakît mesela em murahaqê biçek hesasiyeteke li dev hebît em murahaqet mesela muşkilê li mal de hebin muşkilê li medresê hebin kesek nebin harîkariya wî biket kesek nebît tê bigehît em murahaqê heta hedekî hîwayeka mueyen nebît an tiştekî mueyen nebît heceke dixwe pê ve mijî diket ev murahaqa pitirê muarada ku nexweşî derûnî bîne ji kesekê dî mesela heyata wî ya muntezem bîtin muşkile li mal nebin hîwayeka mueyen hebît wextê xwe yê taybet hebît. Ev ev pitir yanî ji nexweşiyê nefsî an nexweşiyê derûnî dîr dikevin heke muqarene bikin ji murahaqê dî. Doktor em bêjîn boçî sinêle an ev gence em bêjîn temenê gencîniyê de bi rastî boçî giringiyê bi hez û viyanê di xwe den di vî emrî de taybet em bêjîn? Belê. Heke em bêne behsê hîwata an em bêne wî çi tê ew kesê heje diket çunku merhela murahaqê merheleka gelek gelek bi zehmet e. Dixotat û gelek strês û meşakilê tên. Bi celewe jî wextê çîte fetra wî çitî mamoste ket ew hej diket vî çitî dîr dikevît. Wexteke meselen vî çitî ji bîr ket, xweşiyekê jî dibînîtin. Yanî ew acizî li defên piçek xwe ji dîr dixîtin, mişkilê dixwe pêş bîr vediket. Lewe jî sehkeyê fetra murahaqê gelek gelek terkîzê ser dikin. Çunku murahaq gelek gelek dixotê ser heyn. Ca wextê vî çitî bi kar tên ev fetreke gelek geleka munasib e ku ji ber çita dîr dikevît. Yanî newekê xweşiyekê newa rehetiyekê didetê. Şiûrê diket ku ew ji nav de yê baş e an çi muşkilê nîne. Yanî heke xwe muşkileka aciziyek hebît an muşkilek hebît îşkalek hebît wextê hêwaya xwe diket an tiştê heje diket diket vî tiştî dîr dikevît. Yanî wez'ê nefsî gelek gelek baştir lê tê. Berêz dibît ev diyardehanê ev ez behs nû ke jê dikem di nav civakê me de diyardeka şên bêjin ta radekî ya berbelav e. Ev jî demê gençek sinêleyek behreyiyek hebît Demê bê te xêzanê dê dê çim ser şaşê derkevim yan dê behreyîya xwe pêşkêşî xelkî kem yan jî vica her çi behreyî bît xêzan bi şêwekî ne ciwan serê deriyê dike. Nabêjim hemî xêzan. Dê bara pitir em bêjîn rêkê nadene vî sinêleyî behreyîya xwe pêşkêş diket. Erê ev henê çi kar tê kirinê li derûnê wî diket. Zanî ez bêjim heta hedekî geh îhtîmala gelek cara deyk û bab îhtîmala an ew ê kesê di balax bi xwe jî wisa hest dikin ku wextê tu mimara sehî wa xwe dike an ev tu hej dikey dikey Hesab dikin ku wextê xwe zeî dikin an wextê xwe diborîn tu îstîfade jê nakin. Bes heke dêk bab tê bigihin ke ev wexte gelek gelek wextekê muhim e. Wextê tu mimaresa hêwa xwe dikey an tiştê tu hez dikey tu bikey ev e êkê ji wa caniba ku tu pitir xwe diniyasî. Şexsiyeta te bi hêz têxît. Te ji nexweşiya dîr têxît. Heke te muşkilek hebît, qeleqek hebît, aciziyek hebît te jî dîr têxît. Bilekis tesîreka gelek geleka îcabî diketin ku yanî şexsiya mirov bête avakirin. Pitir ew kes xwe diniyasît hindek şarazayî def peyda dibin, îlaqayê tu îctîmaî baştir lê tên. Yani ihtimal giran cira dêk bab hesa hesab dikin ku heke viştî bike tesîrê lê ket. Yani ekîd em nabêjin ku hîwaya ana tiştê hez diket murahaq were belê bet mesela ku tesîr medreseyê biket an yani bîte rêkir ku ji telîmê dîr kevît ne me eve nebit. Bes lazim e dêk bab bizanin ku heta hîwa tê tesîreka îcabî ê xwe mesela telîmê jî. Çunku ew kesekî hîwateka mueyen hebî zakîra wî baştir e, reftara wî gel derûbera baştir e, heta wez'ê wî nefsî baştir e. Ev faktere jî heke em cem keyn şiklekî îcabî heta tesîr li mistewayê telîmê dikin. Heta ev kese dibite kesekî pitir şaraza yanî di mujtemeyê de. Ekîd heke te hîwa te kebî te kebî tu hecê dikey tu fetrekê yanî fetreka biçîkatî dest pê bikey mumaresê bikey heta tu mezin bî dibiye xebîr te de. Digiya çi di baş de tê de hebin. Bît belê bibore. Bît yanî eku bijin pitir rêk bû kurî bêhtir dan ji kiçê. Vêrê em bijîn kiç ya bê behre. Bara pitir em bijîn. Bi rastî jî demê kiç behsê behreyiyek yan tiştekî wisa dike di xêzan Em jî hemî endamên xêzanê ve dijî wê radibin û dijî wê axivina dibêjin û rêkê nadenê. Ji ber hindê em bijîn û ke kiç bara pitir xwe tûşê arîşa diketin. Ev xwe ma têdigehin mesela çi ku em zanin yani dêk bab jî yani gelek efkara tên xaseten nisbet yani kiçkê yani biçek mujtemeyê de mujtemeyekê de jî lazima muraata viştî bite kirin. Ekîd lazima mesela kiçkê haş xwe biçik ihtimala wî kesî an kiçik bit kurik bit gelek hîwatê tey. Tu mesela ihtimal di ihtimamê de pî hiwe ka ew çi hiwe mesela guncî dikin mujtemeyê me de daxile aile de ya ya teqebula an teqebulê dikin. Bes yani bi şikleke am kiç bît kur bît yani lazima dêk ba bizanin ka çi hiwata mueyen def heye an çi tişt pê şaraza û halî bileks halî bikin teşcî bikin. Çunku merhela murahaqeyê kiçik bît kurik bît her du kevne bi nefse dexta nefsî. Heta bi şikleke am heke em sekên sexît nefsî anî derûnî dev kiçikê gelek pitir in dev kurka. Lewa jî Yanî gelek ew baş e ku em tecrîa kişkê jî bikeyn. Heke ya kurkî di her keyn ya kişkê em pitir jî bikeyn ku wî hîwayeka mueyen hebît an tiştek hebît hece biket bilekes em tecrî bikeyn û em harîkariya wê bikeyn rêka nûşte bidin ka dê çawa vî tiştî bi kar êntin çiko ew dê tesîreka geleka îcabî nefsiyeta wê ket. Şîn meselen mişkilêt nefsiyet mezin bo çê bibin şîn meselen îhtîmala bikehne haletê meselen kawabî û mişkilêt mezin heke hîwayeteka mueyen hebît îhtîmama pê bidet îhtîmala heta hedekî ji va tişta dîr bikevîtin. Belê. Berêz em bêjin derûnê derûnê vî sinêlê vî gencî çawa têk çît? Xwedê manê me got yekem bêne esbaba gelek esbabê heyîn îhtîmala daxilî ne yanî meselen îhtîmala esbabê kîmyayî ne yanî wî kes bi xwe ew kes bi xwe meselen nazikiyeke li daxilî esbab kes bi xwe muerez e meselen ku mişkileke nefsî bêtê û geş wa fakterê dewrberayê tey meselen îlaqata mişkilêt mal da mişkilêt medresê da yanî her mişkileke cihekî de hebin yanî du fakter pêk ve tesîrê dikin û gelek car jî amilê wîrasî jî yanî hindek murahaqet heyîn yanî ew kesê meselen sexît nefsî Mesela wîrasat mala we de hebît ew kes pitir e mesela muarad. Bi cere we jî sê fakter in. Fakterê daxilî ne yani daxilê mirovî bi xwe de ne, fakterê girêdayî ne bi dewrûber e, fakterê girêdayî ne mesela bi jiyanê ve. Her muşkileke bo mirovî çêbît mesela feşeleke, saqitiyeke, teştekê ji dest dayî. Ev her sê fakter e pêk ve pêk ve şû dikin heta ku nisexeya nefsî der destnireyê peyda bikin. Ev jî çi kar têkirineke an çi metirsiyeke here mezin ser heye. Em jî ya ji xemî ya mezintir dibît. Gelek cara sinê lej ber ku derûnê wî yê têkçûyî dibît xwe tûşî arîşeyên mezintir ketin. Ev xwe gelek cara mesela em pirsên nisbet murahaqê heke teb'an yanî gelek ji weke mişkilê tewet nefsî neyêne helkin çareseriya bi şiklekê dest neyête kirin. Ev eger jî dibîte xemokî îhtîmala xemokî jî yek ji mexatir te ew e ku xwe kuştin e an jî întîhar e. Ev mewzûa gelekî girîng e mirovî hejî hebîtin. Ya di wî jî gelek di jî îhtîmala mesela gelek sinêleyê teyn yanî qeleqeka li def heye an mişkileka li def heye mesela dê rabin mesela çine cigare kêşan an heta giran cokê şiva kuhulê jî bi kar tînin. Ev yek ji wan metirsiyê gelek gelek kir ew e ku mirovî hajî hebîtin heke rêketin diçine xêr rê. Wextê stresê dîr bê. Belê. Vêrê xêzan çenda giring e xêzan xwe li arîşê diva sinê lab kete xwe dan wek em jî ne wek dayik û wek heval li serê deriyê digel bikin û bizanin ka çi arîşe heye çi hadê bû çareken da ku xwe toşî va arîşa nekin. Taban xêzan an îlaqeta sinêleyê bi xêzanayî ve dibêjin dayik û bab an xişk û birat mezin ev gelek gelek a muhim e. Çunku gelek cara xêzan bi xwe dibîte sebeb ku arîşê di nefsî bibisine peyda dibin û gelek cara jî dibîte yanî ke harîkariya me diket meselen di îlacî de. Lewa jî meselen fetra muraheqe gelek a muhim e ku yanî têgihiştin hebît dek ku bab têbigihin ku ev fetreka yanî ya mueqet e têbigihin ka vê merhelê çend pêdivî pê dibin û bizan jî ku ev fetre yanî guhê xwe bidene yanî wî kesî meselen mişkilêt wî. Yanî wext hebît ku meselen guhdanê bikin ne ku meselen teqîmekê bêxine ser bes yanî guhê xwe bidene bizabit ka çi muşkilê heta bizanin hel kin. Îhtîmala gelek ji ma dêk baba tên hema eslan guh nadin guhê xwe bidene muşkilê wan. Çunku yanî an wext nîne an îhtîmal tê nagihin ka çenda girîng e. Nabînî ji xalet lawaz el dev vê xêzanê çunku bi rastî jî em bêjin doktor yani diyardeyeke berbelav e dibînî kiçikeke ya xwe em Kurdiya me bijîn ya xwe îtîhar kirî ya xwe yanî ya çûyî sera tiştekî berneket yan xêzanê sere deriyeka necana digel kirî an ji layê hevalekî ve çend peyveka hatiye êşandin ya çûyî xwe tûşî arîşenkê kirî an ku hewlên xwe kuştinê kirî. Ekîd mane her kesekê, her kesekê mesela muşkileka derûnî hebît an muşkilek her kesek nebît ku baxivît, kesek nebît guh danayî biket, îhtîmal ew kesek guhê xwe bide jî mesela daymen dizanin wê xelet. Ey mesela guhê xwe dane bizabit ka muşkila wê çi ye têna ger çenda muhim e û çenda hesas e îhtîmal di hikmeke xelet ser derêxin an dibêjin her gav bijin tu ya xeletî an ez me te ve nekiriba. Yanî ev gelek geleka xelet e. Ya duwî jî heke te kes nebît guhê xwe bide te te û te çi wextê mueyen jî mesela nebin tu hîwata xwe an jî tu hez jî ke tu mumarese kê ev e diçirê. Dikevî bin zexteka nefsî gelek geleka mezin teb'an netîce jî dê ev e bîte. Em jîn li vêrê dayik û bav çi serederî gel gencê xwe, gel silêlê xwe, gel zarokên xwe em bêjin bikin da tûşî arîşan nebin. Xwedî serederê hemiya muhimtir ku dayik û bav gelekî gelek gelekî berfireh û yanî şiklekî yanî ku dibêjin bê esabiyet û têgihiştineka berfireh yanî ku xwe bidere muşkilê di vî yanî murahaqî û mesela her kesekî her wextekî mesela muşkilek heta tireka we de yanî têbigihin. Ku eva merheleka ya hesas e gelek û heke meselen dek we pizra xwe bikin fetra murahaqê de îhtîmal e we jî nefsî tişta hebûyne. Bes wextê meselen bi gofkêt mezin bûne îhtîmal e ji bîr kirîn. Ka meselen fetra murahaqê meselen wa çi tişt hebûyne an çi muşkîle hebûyne. Yanî ku bes meselen yanî naçibî tu bi şiklekî esebî an reftarekî meselen an bi qutî an bêşî an axtina wisa bijî ku şuurê bikê mesiyê bikey. Ev ebed naçibî. Ya dibî jî gelek geleka muhim e heke dêk bav bizan ku evî kesî an vî sinê lay hêwayeteka mueyenê heye tiştekî hez dike lazim e bi wextekî texsîs ken. Mesela bil'ekis hikma bidenê ku vî mumaresê bikin cihekî ma bo texsîs ken, wextê bo texsîs ken, tecrîayî bikin mesela ku vî çitî yanî berdewam biket ne bil'ekis rêkê lê bigirin. Tu nabînî li vê rê bibire te bîra min tiştekî dijî na yanî em şên bijîn hindek egerên ew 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 egerên xêzan nehêlît kiça wî ya kurê wan sinê le biçine ser şaşê yanî ku civakê me qebîl naket şerm zanin Her ev dayik û babe ev xêzane li dîv civakî çin, dîvî civakî wê komelgehê diguncin. Anku eger şên bêjin eger çawa çi ser şaşê dibît xelkek çavekê dî sehketê anku rê wa her wisa. Xwedê enî Xêzan ji ber hindê rê Ekîd dê fizir hebît bes leke mesen dayik û baba an mesen ha jî hebîtin ka çawa ye çi diket kî vetê kî veçit ez nagihte mesen vî hedî ku wisa şerm bikim bes ekî teke meselen terkîzê ser neket pisyara wî neket ka çi heye enî çi pisyara ji heyata wî xas neket Îhtîmal dê ev pisyara hebin. Bes eke mecelî detê, meselen ku bax vîtûn, ez a mutekidim dê qenaetê bo çi ket, bo dê ku babet xwe ku ev tişte meselen yê pêtivî ye û biket û çi xeletî ji tê de nîne. Bileks yanî tiştekî gelekê baş e û yê îcabî ye. Doktor em peyva te dimayê we li kirîn û şîreta te bo genca û bo sênira her dîsan bo xêzana. Xwedê yanî bo genca û bo sênira bi şikleke am yanî gelek gelek baş e. Ez her nesîheta we dikim heke her wextekî mişkilek arîşek yanî ku pêlne dilê xwe de an muhaweke di navbeyna xwe de hel kin an bi xwe hel kin ev e gelek gelek bi zehmet e. Çiko dayîmen ewê pêtîvî hinde kesê ji xwe meztir alîkariya we bikin. Yani gelek car îhtîmala dêke an baba an keseke barî bidêt meselen mamostayê îhtîmala mualicê wî nefsî ye îhtîmala doxtorê nefsî ye. Gelek geleka muhim e ku baxivin derbirînê ji muşkilê xwe bikin hestê xwe bikin ev geleka muhim e. Bo aîlê jî her wisa geleka muhim e ku mecalî bidene wî ku eleqel guhdaneka baş dikin. Heke çi muşkilê we hel nekin bila bes guhdanê bikin bê ku meselen tedexuleka silbî tê de bikin an Hikûmekê silbî musbeq dane ser teserufatê te. Belê doktor em ji dil spasiya te tên ke tu te çend dem çend demek ji demê xwe yê zêrîn kuştîn û tu hatiye. Spas gelek bo vê derfetê. Pê xweşhal bûm gelek û ez hêvîdar im ku yanî ev tiştê me gotîn ku yanî heta hedekî dê ku babistê lê jî fayde bikin ku heta hedekî jiyana we ya nefsî an ya derûnî an jiyana bi şikleke am heta hedekî baştir lê bêt. Doktor Zikra Ehmed taybetmendiya nexweşiyên derûnî taybet zarok û sinêlan ve girêdayî mêvana bernameyê me bû. Em ji dil spasiya te dikin doktor. Bîneran li vêrê jî em dihîne dimahiya birga xwe ya yekê. Dê berev birga xwe ya duyê û arîşên sinêlan vençîn da pêk ve temaşe bikin ka çaksaziya sinêle û afretan bo me çi amade kiriye. Fermûd gel da. Dem baş. Vê carê jî em dê bo çîroka êk ji sinêlêdiyên çaksaziyê veguhêzîn. Ew jî ev sinêle Akincî Zaxo ye ji dayik bûye sala 1997 yan ku jî wî teqrîben 17 sal e. Bes berî em dest çîroka wî bikin ka ya vê carê ew ketiye tê de ka sera çi hatiye girtin û çawa bû li teqrîben ev sinêle hêşta sala 2008ê bû heta nike dibêjim meta em şên dibêjin jiyana wî xirek ya der bi deriye û berdewam yê tûşî arîşa bû yê gelek sîraa da borî. Ev sinêle Jê wî teqrîben sê sal bû çar sal bû heke babê wî nema ser dinyayê û yê rabave ser terbiyeta dayikê û herwesa nav xêzana xwe de bû. Teqrîben. Em şên bêjin şeş caran yê ketiye ber pêlê tiyasayê û piştî hingê teqrîben bû cara dumekê berî vê carê careka dijî hat bi hukimkirin bû mawê salekê. Em eger em kurtî dê behsê hindek jiyana vî sinêlekê û paşekê dê çîne nav çîroka wî de. Ev sinêle bo carekê egê hatiye desteserkirin İşte jê wî 11 sal bû bijme sala 2008 bû hatiye desteserkirin. Ew bêjîtin ez û birayê xwe her duka me li Birahîm Xelîl şûr kir. Me kart firotin û cigara teqrîben gotî her rojê nêzîkê meblexekê baş yê parê diheşte me jî. Ez û birayê xwe her duka me pey ve kart kir. Bes ez û birayê xwe şeve heta 12 şevê her şev man got em hatîne veşkarî ez û birayê xwe birayê min çû mal piştîngê min gotê ez ê paş ê me mal saet 12 şevê bû ez şînî gotî min du sê hevalek hebûn ew her da ew du sê hevalet min her nêzîkê mihela me bûn nêzîkê fir'ê me bûn em pey ve şevê timayîn heta direngî û paşikê ez a qesta mal dikim. Ew tu wê şevê de ez ma me gel hevalet xwe ew hevalet min jî Gotî gote min em me pîlaneka heye û em diçîn dukanekî ve teqrîben nêzîkî sed kartê min bayla dizîn. Ew gel hevalet xwe bûn. Bes demê ev kare encam da her wê şevê de hatine desteserkirin. Bes piştîngê ka xudanê dukanê ka tenezil bo kiriye hatine berdan. Wê carê û cihê wî jî biçîk bû nehate hikimkirin. Her wesa bu cara duê ev kese hate desteserkirin sera qaçaxiye. Teqrîben hişte emrê wî 12 sal bû me got ev dî 11 sal ya kiriye ev jî wî bû 12 sal rabû bû bi karê qaçaxiyê ka ev fikreka çawa bû peyda bû em şîn bêjin çiko ewî birê xwe her duka peyvel Birahîm Xelîla şorkê re hatin û çûn hebû ew ew rabû peywendî gel hindekê dî girêdan û karê qaçaxiyê kir. Wê carê hate desteserkirin li Tirkiye becareka dî ziviran bo gumrika Birahîm Xelîla û ziviran de herêmê. Bo cara sê yê biştin min sê kêr kesekî dan. Li wê carê ew kes zalam bû ne kesekê biçîk bû ne kesekê hindî jiyê me bû. Eva gotî hevalet min peywendî min kir gotî me me şerekê kirî ew ew jî rabû hêşta hevalet wî gel ev gel gel wî ev kesê dî şerê wê berdewam e. Li vê rê ez gotî min kêrik hebû, berdewam kêrik min bû. Hêşta got jiyê min yê biçîk bû, 2008 bû, 2009 bû, min kêrik hebû, berdewam kêrik min bû. Ma ez jî ekser got ez çûm min sê kêrik lê dan. Li vê rê jiyê wî 13 sal bû. Got ez bûma wê heyvekê hatime girtin û piştî hat me berdan. Vê carê. Bû bû zanîn jî ev sinêle hêşta emrê wî 12 sal bû, 13 sal bû fêrî vexwarina meyê bû. Meşrûb divexwar û gelek cara gotin min kar encam dan min haşxû nebû. Bes mixabinî ve em dibêjin ka ew çi dikandaran ew çi ew dîne di vî jê biçîk de di meşrûb yan me em firoşte van genca. Ev xwe ev dikandare jî xwe berpisyar bînin beramber van vê taw. Cara çarê jî biştê got ez hatime girtim ser sinorê Esîna her ewê carê jî Rabo bo karê qaçaxiyê gel kesekî nêzîkî niyasê wa bû. Vî demî got jiyê min teqrîben 15 sal bû. Ez piştî em hatîne desteserkirin careke dî em zivirandîne herêmê ve. Bu cara pêncî jî yekê hatiye desteserkirin me li destpêkê îşaret pê dabû me got bû nêzîkî şeş cara hate desteserkirin û şinî ketiye çaksaziya ve. Di vê rê de jî ew dibêjtin 15 sal bû 14 sal bû her wî jî dabû. Em got em çûn got ez û hindek hevalet xwe bûn ez xwe got min meşrûb vexwar bû mey vexwar bû min haş xwe nebû got ber em ber kargehekê rabûrîn ew ê kargehê heresê xwe hebû bijîn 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 pozawanê xwe hebû bes Ew pasawan çûbû jûr ve û tivenga xwe an qedara xwe em şîn bijîn danabû ji derve. Got ez jî çûm xedara wî hilgirt û ew xedare carekî hiştî tehdîda milê kirim çekî heta nêzîkî 2 milyon û nîva ji wergirt bûm. Ji wî posawanî. Dibêjte min hoşxûna bû berhindê min ev kar encam da û bû mavê êk sal hate hekimkirin ser vî karî. Piştî derkeftî çaksaziyê dibêjte ez 10 roja ma me Zaxo piştî 10 roja careka dî ez çûm ser karê xwe yê qaçaxçiyê ve. Me di heft heyva min xweş xêzana xwe û birayê xwe veguhast û ez çûm bû Esîne û Serhidûdî û me karê qaçaxiyê kir her gel ew kesê me yê niyaz. Çiku me me got bû evî evî sinê vî gencî bab nebû, bira hebû û deyk hebû berhindê. Û bû cara şeşê jî li vêrê jî gotin me got me got em bû me wê heft heyva em wêne wêrê û piştî em hatîne girtin û înane Iraqê li vêrê jî nehate hikim kirin ma yekser berda. Bû cara şeşê jî gotî ez bûme ragîra wan em şên bijîn bû mewqûf. Bi vê rê jî her şerek kiribû li Batîfa. Her heger sê kir kesekî din vê rê jî nefsî silûkî nefsî tiştî îade kireve her li vê rê çawa bû her hevaletî wî peywendî pê kiribû. Ew jî şerek navbeyna hevaletî û hindekî dî de çêbûbû. Ev sinêle jî Ji tana hevalê xwe çû û şinîka biştî li wî wî şerî de kêrek milê wî ketibû û hevalê min gotî debancek pê evê beramber dabû. Heger wêrê jî teqrîben got ma wê heyî vekê wisa em ragîrabûn piştî hatibû berdan. Bu cara dûma eger em vê rê teqrîben şinî çîroka wî dest bê ket ka sera çi Hate çeksaziyê ve û nike jî ya tê desteserkirin her madê 443 û teqrîben nêzîkê çar dawa pênc dawayê li ser hemî jî yê dîvtawana diziyê ne. Û nike bo mawê du salê hatiye hikimkirin bes hêşta hikmê wî hemî nehatiye destnîşankirin çunku hêşta hindek mehkemê wî dimayîn. Li vê carê her gotî ez û gel hevalet xwe me meşrûb vexwar bû, me aşxû nebû û gotî me dest ser çend teqrîben ser pênc kargeha da girt. Ez û gel hevalet xwe me tehdît lê dikirin çi çeqoyê bîtin û çi kêrkê bîtin an çi eva dî çekî bîtin got me tehdît Xudanê tu wan dikirin an pasawanê tu wan dikirin heta tiştek de bof me û piştîngê em daçîn. Teqrîben her carê van şeş dawa de nêzîkê 6 milyona gotî me dest xwe veyna bûn û min û hevalet min. Her wasa me gotî ev ev diye dest bi ser pênc kargeha da kiribû. Her pênc kargeh jî her yekê tiştek jê dizîbû. Heta nêzîkî 6 milyona qazanc kirîn. Li vê rê jî heger em bên sehkeyînê ka eger çi ne ev sinêle hêşta her ciyê wî teqrîben 11 sal bûye fêrî vexwenameyê bûye fêrî cûr tawana bûye ka Eger ê tuyê serekî çi ne ev sinêla tûşî van arîşe bû heta nike li çaksaziye. Nike teqrîben nêzîkî salekê li def me li çaksaziye. Bes her silûkekî edwaniyê li def. Çunku boçî em şî ev sinêle yê bê bab yê mezin bûn ewelen û saniyen axlebe jiyana xwe ji derve borandî. Fêrî atîfê nebûye, fêrî heke em şên Kurdî bijîn sûzdariyê nebûye. Berdewam hizra tolvekirinê, hizra hizrê nexweş yê zal bûn ser bijîn, hizrê hizrê nerênî pitir yê zal bûn ser yê erênî. Êk ji wan egera eger em îştî rêzbendiyekî çêkin nemana bavî di jiyanê de em şên bijîn kartikirina xwe ya hey li vê rê jî daxwazê ji wan sinêla dikeyin ev ê babet xwe heyn ez şên em em şên bijîn çi baba bo ya xirab û eyalê xwe nebêtin berdewam guhdariya we bikin bên biçin heger bêştê şevê zîka qesta markê zîka qesta markê çiku bob bob zanî meremeke peyay û ka boçî wed bêştê Her wesa evî rasta deyke bû vî gencî bes guhdariya deyka xwe nedikir. Di vî jî de teqrîben jî wî ba 17 sal şinîka hiştî heger em bêjin hişyarkirineke li de peyda bû û êk ji hîviyê tu yê serekî ew e piştî derkevî çaksaziyê gotî bes ez çavdêriya dêka xwe bikim. Her wesa gehiştina hevalê xirab jî hevalê xirab jî hevalê wî ekserî jî xir ebûn û yê xirab û fêrî karê qaçaxçiyê jî bibû hişta jî biçî de. Her wesa qutabxane jî heta pola pêncê seretayî xwend bû piştî hingê bo mawê 4-5 sala serekî yê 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 bijîn çi yê yê neyê serkeftî bû di qutabxanê de. Em şîn bijîn bo çeveyê ne serkeftî bû di qutabxanê de pitir hizra wî yê mijîr bû ger ji derve ger hizra wî pitir ser hevalê wî yê xirab ji derve borînî nebiya guhdariya mal netiyêr ber hindê ev eger bûn ku qutabxana xwe nebete serî. Her wisa evî çi çavdêr jî nebûn. Bêrî çavdêr jî gelekî muhîm e. Teqrîben bijîn heta jî jê pêgehiştiyê zarok û genc jî her wisa Mihtacî muraqîbe ye, mihtacî çavdêrî ye, mihtacî amûjgariya ye. Çunku hemî mirov xelet bin. Çi ew karê encam didetin da ku biryareka dirist didetin vê mihtacî çavdêrî ye û mihtacî amûjgarî ye. Her wisa evî demê vala jî gelek hebû. Pa gelek wext cara kar nebû û qutabxane jî nebû. Ekser otomatîkî em şîn bijîn hizra wî mijîr bo tiştekî dî be. Da hizra hevaret xwe ketin, çû ba derke ba tiştek dest xwe ve îna ba tiştekî ne yasayî kir ba. Me me destpêkê jî hemî tiştê wî bo dane diyarkirin ka çi bûn. Ekîd vexwarnameyê çi ku ev xwe danpêdanê bi xeletiya xwe diketin. Bijîtin seyda gelek ca min ev karexerek encam dan. Dabînim piştî ez yê ez ragirawim an ez ê li çaksaziyekî an ez ê li merkezekî şinî min hoşxût bû. Dabêjine min te ev karê encam dî, te ev a kirî, te ev şula kirî. Rastî ku ez gelekî peşîman im û vexwarina me yê jî hege me pisyar jî kirî min gotî tu li kîrê fêr bûyî gotî ser heger ez çûm bo ser sinûrî Tirkiye ku te li wêrê fêr bibûm û min li wêrê jî bi dest xwe vetîna. Ekserî ku min li wêrê bi dest xwe vetîna. Li wî emrî ez ew bûbûm. Her wisa ger em bên sakînê ka dê çareserî bo çi bîtin bo vî jî û ev gencê ji derve jî eger ev tişte li dev hebin. Li vêrê vê te ew guhdariya dayika xwe biketin çi ku bab nema guhdariya dayika xwe biketin û her wisa wî birayek jî hey ew birayê wî jî teqrîben ji wî meztir e. Birayê wî jî gelek car tê ser çaksaziyê çaksaziyê û ey birayê wî karê birayê wî jî karê xwe ye hey û karê xwe bi şivekê can û rêkopêk encam detin û her wisa çavdêriya xêzana xwe diket. Hîviye jî ev e jî wekî birayê xwe lê bêtin. Her wisa ev hevalê xwe jî hemiya bi gorîtin berperekî dest pê biketin û hendek hevalê nî bin û û nuqta sê jî ev nuqta muhîm em pişîn bêjîn madem qutabxaneyê serkeftî nîne vêt ev berdewam yê mijîr bît karî ve kê mijîr nebîtim karî ve em pişîn bêjîn çi ku rabirdûyê wî neyê baş e ev karê wî nerênî pitir yê zar bûn seriyê erênî dê careke dî zivrîta çaksazîya ve eger jiyê wî def me jî nebîtin jî wî mesir jî biçî biçe çaksazîya gewran ez dişîn bêjî me te silûkî wî neş xiraba ye jî Bes ev sil nizan hevalê tu yê xirab zal bin ser ber hindê zivrî te van kara ve û heger yê berdewam bîtin jî li ser ve xwarnameyê ez çê bijîme te ev jî cî careke dî bîte fakterek ne ne şerte vê carê sera tawana diziyê bête girtin çi bî sera tawana kuştinê bête girtin çi ku ger hoşxû nebîtin demî kar encam detin. Me her wesa jî me got heger şiyan da bîtin qutabxana xwe bixwînîtin û berdewam bîtin qutabxana xwe heger xwe qutabxana şevê jî bîtin her xirab nîne. Ke qutabxanê nexînî jî me xala berî nikê işaret pê dabû bêtiyê min jîr bît karî ve. Wesa evî sinêlê jî gelek peşîmaniya xwe diyar kirî ser van karê te encam da. Ser vî rabirdûyê hey evê evê borî yê hey û Rabirdûyê wî jî şîn bijîn gelek eger hebûyne heta gence tûşî van cûre tawana van cûre xel her wesa hêviya wî ya serekî jî ew e demê hikmê wî bi dûmayî tê çaksaziyê. Rabit û ew berdewam bêjîtin dey tiştekî pîroz e û iştî soz û peymanê dayne me ku ez careke dî nezivirim me çaksazî ve guhdariya mala xwe bikim û guhdariya dayika xwe bikim û çi kara bê dayika xwe nekim. Her wisa demekî min pisyar jî kirim got erê peywendî te digel dayika te çawa bûn? Got peywendiyên min digel dayika min gelek di baş bûn û min çi kar jî bêyî wê nedikirin. Bes ma Hindek hevalên xerab zar bûn ser min heta ev tişte xirêb ser min hatîn. Şîreta min jî bû em ewr destpêkê bû dêk û bava bêjîn. Dêk û bav berdewam çunku em hemşîn bijîn qonaxa sinê lê qonaxeka hestiyar e, qonaxeka hosa mihtacî çavdêrî ye, mihtacî amojgarî ye. Berdewam hişyar bin ser zarokê dixwe, ser gencê dixwe, ser sinîlê dixwe. Ku xwe dîr bêxin ji van cure kar û berdewam nisîheta lê bikin û her wesa şîn bêjin bêjina zarokî xwe zîka şevê qestan mala xwe bikin û her wesa qutabxana xwe de berdewam bin da tûjî van cure xeletiyan nebin. Her wesa şîreta min ya dijî bû ev ê dikanê me yê heyîn hîvî dikeyn. Ew jî vî tiştî stoyê xwe ve bîrin û meşrûbî an em şîn bijîn meyê nedene wan wan eger êkê 12 salî û 13 salî û 14 salî heta 17 18 salî tê de dikana te û daxwaza meyê ji te têtin hêvî dikeyn ev dikandara rêgiriyê lê bikirin û nefiroşinê. Çunku ew jî Heger em şîn bijîn berpirsyar in li beramber heger ev kesê dî tawanekê encam detin ev kese jî ev heger dî fiyasayê bit ew jî yê berpirsyar e ser wê tawana va encam day. Belê bîneran piştî me temaşeyê birga xwe ya duwê û arîşên sinêlan kirîn, niha jî dê berev birga xwe ya sêyê û sinêlê behremend veçîn. Bo vê carê jî me behremendekê xudanşiyan li dev xwe amade kiriye da pêk veşe temaşe bikin ka dê behremendê me yê vê carê kî bît. Rewşa warê me tew deşt û çiyan e, axa wê zêra pir biha û viyan e. Rewşa warê me tew deşt û çiyan e, axa wê zêra pir biha û viyan e. Roja wê geşa şeva wê jiyan e, roja wê geşa şeva wê jiyan e. Warê me ye navê wê Kurdistan e, warê me ye navê wê Kurdistan e. Çend şirîn e Kurdistan, çend mirov e Kurdistan. Çend şirîn e Kurdistan, çend mirov e Kurdistan. Her dem di nav dilê me de ye. Heştet kên Kurdistan, her dem di nav dilê me de ye. Heştet kên Kurdistan. Dîwerên temaşekin welatê me, siruştê wê çend can û rengîn e. Dîwerên temaşekin welatê me, siruştê wê çend can û rengîn e. Bax û gulzanîn e, bax û gulzar ew rîbar û kanîn e. Wek xemla wê li cîhanê hem yê nîn e. Wek xemla wê li cîhanê hem yê nîn e. Çend şirîn e Kurdistan, çend mirov e Kurdistan. Çend şirîn e Kurdistan, çend mirov e Kurdistan. Her dem di nav dilê me de ye. Tiştekên Kurdistan, her dem di nav dilê me de ye. Heştetkên Kurdistan. Bîneran piştî me temaşeyê birga xwe ya duwê û arîşên sinêlan kirîn, noke jî em li birga sêyê û sinêlê behremend amade bûyne. Me vê carê jî behremendekê xudanşiyan îna li dev xwe mêvan kirî ji bo hindê em pitir ji çend pirsyaran li dor kesayetiya wî û karê wî bipirsîn û bizanîn ka ev gencê henê ev sinêlê henê rojanê xwe çawa diborînît. Ew jî kak Elî ye. Elî tu bi xêr bê ev bername. Xêrê me bî spas. Elî bo me xwe bide niyasîn. Ez Elî Ebdulezîz im serê kanal Plêsang TV çi pê nevin ke zarok hemî min niyasîn. Bêguman. Çi tişt bû tu pal dayî ku tu stranê bêjî? Xwedê çi pê nevetin dem mamosta me hebûn ku yanî bêjin strana bêjî dest pê kir kanala Plêsang TV xişka min Perwîn. Got dem min strana bêje dengê te yê xweş e. Min stranek çêkir bi filûnan. Duhok TV, piştî hingê kanala Plesang TV yê weko êkem stêres hat me wergirtin. Dê çi pêşkêşkara deng û basa bûm û her wesa zarvekirin û hemî kar min dikirin Plesang. Dest xweş Elî serkeftî bî. Êkem strana te kîşik bû? Filûna li Duhok TV. Te klîp kiriye? Nexêr nebû film kartonekê bû. Aha film karton bû. Bele. Gotibû jî navê stranê ew Elî. Ev jî te çend stran hene? Neh. Neh stran. Dîtina te tu bi kîş strana xwe hatiye niyasîn? Xwedê her zarokek hez stranekî. Bêguman. Ji eve ne reya min e. Aha. Reya zaroka ye ka kî bara bi tir heşkî strana min dike destê wa ye. Jî dest xweş Elî. Elî ev jî te carekî hizir kiriye ke dê şaşekê derkevî, dê stranê bêjî, dê pitiriya xelkî zarokan taybet em bêjîn te niyasin û heştekin. Nexêr ne bes min gelek seh kire bernamê zarokan. Min hez kir vî karî bikim. Em bêjîn demê êkem car tu li ser şaşê derketî hestê te çi bû? Rastî çi nebe mirov êkem kar mirov ket çekê mirov şerm ket û mirov tirsit. Bêguman. Belê gelek xweş e dema mirov bîne zarokekê keyfxweş bîn mirov bo strana bêjê din. Elî eve çend e tu tu xizmetê bo zaroka dikey. Dîtina te tu şiyaye ya pêdivî bo bikey? Bawer ke nizanim çi dibit ez şiyabim çi dibit ene şiyabim. Ku tu radekî baş Elî. Bi rastî jî te xizmeta kirî dest xweş û serkeftî bî. Elî kî piştevanê te yê serekî ye? Xwedî mamoste min li kenalê. Em bijîn ji bilî li kenala ji bilî demê tu stranê klîp dikey û li TV ya bêhte xar te stran li cihekî dî gotîne mîna mal, qutabxane. Belê. Te li kîrê gotîne Elî? Barabtir qutabxanê şembiyê dema hemî diçine gorepanê. Min gelek stran li wê rê digotin. Dem tu stranê dibêjî. Dev te yanî tu peyamekê digehînî. Çi pê nebe peyameke bo zarokan e. Tu şiyaye ew peyama te divê tu bigehînî Elî. Çi pê nebet. Tu guhdariya strana dikey bêguman. Belê. Tu ya guhdariya kî strana dikey yê dikê? Bara pitir yanî sehke me yê zarok e mezinan vê gavê çi mifayê nagihîne mirovî çikin bara pitir hemî evînî ye û tiştê disan bêjin. Te hezir kiriye carekê strana bo mezina bêjî Elî? Ne. Eger hat û mezin bû jî her dê strana bo zaroka bêjî. Çi pê nebe. Serkeftî bî Elî. Spas. Em jî paşerojê de Elî divê wekî kîş stran bêjî lê bihê. Bar bike ez heş hemî yad dikim. Her yek pîçekê min diştî lê min wekî Liqman Rekanî û Bilind Îbrahîmî û Hevalî û hemî hunermenda. Belê. Elî çenda giring e temenê sinêleyiyê de, ciyê sinêleyiyê de mirovî behreyî kebît behreyî ya xwe nîşa xelkî bide. Çi pê nebe ya giring e. Heger mirovî demê sinêleyê de mirovî behreyek hebe çi pê nebe paşerojê dê pitir serkevîtin. Heger mirovî Di ciyê mezinatiyê de stran got çi pê nevê tu gavê di mirovî kêm cumhur e. Di jiyanê de Elî tu hez çi dikey? Xwedê jiyanê tiştê heyî xweş û tiştê heyî nexweş. Hemî tişt def min xweş in. Hemî tişt def te xweş in. Çi pê nevê. Belê dest xweş. Elî em dê li vêrê çendî pisyara me çend ser karê te çendî pisyar ji te pirsîn em dê çîn dor kesayetiya te û Rojanê te ka tu rojanê xwe çawa dibirî em dê çendî pisyara ji te pirsî. Xweştirîn dem li def Elî çi dem e? Demê buharê. Buharê. Bele. Demê roja Elî em bêjîn. Tu heş kîj danê rojê dikê? Xwedê hemî roj. Mirov nizane dika dê êvarê yan nîvro dê bi mirovî surprizek Demê tu stranê dibêjî. Belê. Tu hez key kîj demê bêjî? Demê li ahenga mirov hez ket. Elî kerbê te ji çi ve bin gelek? Wî şermê. Şermê. Şermê? Ew kesê şerm diket. Aha kerbê te ji ve bin evê şerm diken. Dest xweş Elî. Eger Elî ev kare nekiriba karê stran gotinê da çi kar ket? Xwendinê ve xwendina govara û tiştên wisa. Rojnama ve. Belê. Belê dest xweş Elî. Nizanim Elî Facebook heye? Belê. Tu çend demjimêra kar pê dikî Elî? Dem vê gavê xwendin nîne. Demjimêrek bes e bo Facebookê. Tu bi xwe sûdî jê werdigirî kak Elî? Mifay? Belê. Bêguman. Bêguman. Elî bo me ti hevalê te hîn we nîne? Bo me navê yek ji nêzîktirîn hevalên xwe bêje. Min heval gelekî tên. Eke rastîkî bêjim dî dilê wî dî Dilê dî mînî. Rast e. Xwedê hemî heval def min wekî birayê min in. Heş hemî hevalê te xwe Çi pê nebet. Elî xweştirîn welat tu heş kîş welatî dikey gelek? Ez li Kurdistanê, ez hez Kurdistanê dikim. Siruşt li Kurdistanê heye li çi welatên dî nîne. Dest xweş Elî serkeftî bî. Tu rojanê tu xwe bi çi ve diborînî? Bi govara, rojnama, kenalê, badînan çi pê nebe ew bername zarok a. Te em dike demê xwe li vêrê bûra. Bele. Elî tu bi çi tora dibî? Nizanim torabûn def min nîne. Torabûn def nîne? Ne. Tiştekî gelekî can e Elî. Dest xweş. Hezir kiriye carekê stranê bihêlî. Hezir nekiriye. Ciwantirîn peyv li def Elî çi peyv e? Heş çi peyv dikey gelek? Ku kesek bêje mirovî? Tu bêje kesekî. Ez bêjime kes. Bele. Yî tu gelekê canî. Oh spas bi te Elî. Spas. Tu hez vê peyvê dikî? Çi pê nebe. Her sax bî. Elî nizanim tu zanî xarina çêkey? Yê besît. Hema xarinê besît. Ez bes hêka dizanim hêka û bacanka bixelînim. Evet asan efsane hêwenî ne? Bele. Hez çi xarin dikey? Xwarinê kurdewarî hemî dixweşin bara pitir îpra xwe û tirşikê. Elî ez ê di sê peyveka bêjime te ka dê li dev te çi çi wesif den çi raman den okey? Dayik li dev te çi raman den? Rastî jî dayik hindî mirov bo dayikê bêjitin çi bû nayê de gotin çika ew ew tiştê dayikê bo mirovî kirî jî çi kesa dinyayê de bo mirovî nekiriye. Dest xweş Elî. Heval li dev te çi digehînî? Heval jî rastî jî wekî biraya li dev mirovî çi binevin axiftinek navbeyna mirovî ya heye ya nihênî bî heval jî rastî jî. Anku mirov şê nihêniyê dixwe bi hevalê. Çi pê nebedin. Pare li dev te çi digehînî Talî? Pare bi tiştekî yanî tu bikirî yan jî tu tiştekî pê bikî dev min pare bes dinyayê ew dike dikirîtin. Spas bi te Elî bo wesfa Zor spas bo te jî û bo kanalê Badînan bo vê çavpêkê. Elî me pisyarê dimayîn. Belê. Çend pisyarê dî ji te pirsîn. Tanike em bijîn te bernameyê me çawa dît? Bi rastî jî bernameyeke gelekî xweş e. Li çi kanala ev bername tu sayê xweş nînin. Belê spas bi te Elî. Dest xweşiyê li te dikin. Paşa rojê Elî divê bibî te çi? Nojdar. Nojdar. Hêviya wê çendê em te carekê bînî nojdar û tu çareseriya me bikî Elî. Tu çi şîret li zaroka û sinêla dikî? Zarok û sinêle bara pitir xwendin mifayê digihîn te mirovî. Belê. Çi bine ve divî jî da ve mirov behreya xwe jî derbêxî. Derbêxîtin. Belê. Mirov heker strana dibêje mirov xwe netirsînîtin. Destpêkê çi dibît mirov şerm diket yan jî bitirsin. Belê. Bes piştîngê mirov yanî dest bi karî diketin mirov şêtin strana gelek. Elî. Te li vêrê tiştekî dî navîra min. Demê te yekem car tu çûyî te kar kirî û bo klîpkirina a bijîn tu li ser şaşê derketî tu tirsiyayî? Yekem car bû belê ez tirsiyam. Belê. Ez piştîngê tu çêbû nika tu yê zîrek bûyî tu yê rehwan bûyî Elî. Dest xweş tu yê serkeftî. Elî em spasiya te dikin ke tu ev rike li nava bernameyê Cîhana Sinêlan de amade bûyî taybet birga Sinêlê Behreme. Zor spas bi te jî û her du wênegirên xwe danişiyan û bi rêveberê Badînan Sad ez çavê hemî karmendên Badînan Sad maçî dikim û zor spasî hewa dikim û vê çav pê Berêzî tu herê sax bî Elî serkeftî bî. Bîneran li vêrê jî em dihêne dimahiya bernamê xwe. Lê min divêt ez li vêrê diyar kem bernameyê me ne bi tenê dê bi wa kesa ve wa behremenda ve yê girêdayî bît ev ê li ser şaşê karek li pişt xwe hêla bît û li ser şaşê derket bin. Vêrê em dê jimarekê li ser şaşê diyar keyn. Her gencek, her sinêlekê behreyiyek hebît şêt peywendiyê bi me biket û Em jî dê peywendiya wî bersiv deyn û dê li dev xwe mêvan keyn û dê li dor dê li dev xwe mêvan keyn û dê li dor kesayetiya wî û karê wî û behreyiya wî pirsîn. Vê rê me çi nema pêşkêşî we bikeyn. Heta em ê hîn û xelekeka dî bimînin jê çavdêriya Xwedayê mezin. Hevalan neskenizî werine dîlana kurdî Evê rojê ji dest neden werin keyfê ji xwe neken Çend can in cilkê di kurdî kiç kiras û lewendî Kur bi xak û bergîza herin bigirin ser çemkî Govendê can girêden keyf û şahiyê bêken Hey cane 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 dîlana me kurdan e.